Belê bîneran êdî rewşa Seqay av jêderê serekê jiyanê ye lê dema ku av diazirî êdî çi tişte xwe li ber nagirî. Taybetî jî guhertinên rewşa seq û hewa, keş û hewa û van du new'ên evra êka du digirin û êdî hema baran bi rengekê tête xwarê û çi cih tehemila wê naket. Mêvanekê me hêja ye Doktor Mehmûd Ebid Yûsif, pisporê warê birêvebirina çavkaniyên navê û şarezayê seqayê li Duhokê. Doktor, spêde baş. Beriya çend rojan, yanî beriya hefteyekê pêtir şarezayên seqanasiyê heta aliyên peywendîdarên seqanasiyê got yek şembiyê êdî dêwasa barî, dêwasa bojbarî êdî dibe lehî rabin. Yanî rewş gelek krîtîk be. Lê îro tav e. Ev pêşbîniye bû gelek caran weke xwe nahêne bi cî. Belê. Elo. Spêdeha baş bît. Ya diyar e werzê payîzê wekû ya diyar ji heyva 9, 10, 11 dest pê diketin. Bes çend saleke wisa te dîtin ku werzê payîzê paş ketiye. Yanî ev heyva 11 diwanî ke werzê payîzê heta vê gavê ne baran hatîne ne pela ketiye li devera me bi rengekî giştî. Ev hemî bi hundê zivirîtin ji ber kartêkirinên guherînên geş û seqa li seranserê cîhanê. Ev kartêkirinên tu yê diyar bû li seranserê cîhanê li devera me jî bi rengekê berçav ev çend rojeke ev pêla baranê naverasta Iraqê û bakurê rojhelatê vegirtî. Wisa pêşbînî te kirin devera me ji ber bît bes bi rengekê navincî. Ev guherînên geş û seqa li seranserê cîhanê kartêkirinê tu yê gelek gelek aşkera û ron in. Em bêjîn demê ev kartêkirine diyar dibin du renga diyar dibin yan yanî baranê zor hêz û boş dê peyda bin bîde egerê jiyan destdana mirovan yan jî kartêkirin li ser mal û milkê giştî. An jî dê çi peyda bîtin em bênê hişkatî hişkatî em bi erebî bênê cefaf li gelek devera dê peyda bîtin sal bo salê salekê dê bi vî rengî bît saleka dê vî rengî bît û ev kartêkirinê bi geş û hewayî dîtina min dê berdewam jî bin. Heta çend salekê dibihêt, eger hat û ev guhorên geş û seqayî neyêne rawestandin, yanî ev kartêkirinê tu yê çi ku destê mirovan e, kartêkirinê beşerî ne, we dikin ku guhorên geş û seqayî peyda bibin, bi taybet yanî paldana an jî berhemînana gazên ziyanbexşên gele zêde bo vî xîlafcawî dibîne egerê hindê ev tewazina mewcûd an jî ya ya heyî bi rengê normal yanî rengê xwe ji dest bide, dibîte rengê ciyawaz. Hemî jî derencamê vak kartêkirinên gazê weke mê dioksîdê karbon e, mîtan e, ev ev gazên ziyanbexş evê diçin esmana, evê evê tewazina mewcûd ya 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 vî kewnî de tête têkdan. Belê Doktor elbete li gor rêkeftina Parîs be ya 2015 ya keşehewa ewa Skotlanda ya herî dawî yê. Êdî welatên pîşesaziyên zilhêzên cîhanê bo berjewendiyên xwe dibe. Bi tu awayekî amade nebin sinûrekê bo guhartinên rewşa seqaydanin ku yekî ji derên vê rewşê ew in tu dizanî. Kewata yanî ev guhartinên ne çaverê kirî. Gelo mirov çawa teamulê digel van guhartinan bike? Çawa berhevkarî bêne kirin? Bo nimûne li welatê me ku kêmtirîn zerar hebî. Belê. Wek we zana li sala 2015 li Parîsê ev ev kongre hate danan hate girêdan Berhevbûna wa dewletên zilhêz ev ê em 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 pitir bêjin yê cî 20 an ev ê berhemê pîşesazî pitir pitir kar tînin. Teba negihiştine rêkeftinekê. Dewlet wekî Amerîka pê xweş nebû wekî bêjin ew ew destpê destpêşxerî hatiye kirin Ewropa. Wa ew ew hez kir ev ev kare çunku ev dewleta zêde mezin û berhem înana pîşesazî Amerîkayê wekî em bêjîn. Metan Sîn e ev dewletê Ewropî me yê tey. Sala 2021 li Glasgow li Skotlanda hate danan. Ewa rêkeftinek kir bes der encamê rêkeftinê ew e ka çend hatiye bi cih înan. Ewa wisa rêkeftin hate kirin bêjin gorîn geş û seqay pila germê li rûyê erdîya bilind bûy. Ev pila germê bêjin nîv derecê heta du dereca ya berev zêdebûn çîtin. Ewa gotî heker em rêkeftinê bikin negihîte du dereca, derece û nîva birawestînin astê beynê ke yanî berê ev gorîne peyda bin gelekekê baş e. Ev e kontrol destê we de ye. Ew em wekî bêjin ev vê tiştî kêm dikin zêde dikin. Me bo me welatê me çi giring e wekî siyaretekî te kerem kirî. Ya giring ew e em xwe bi guncînîn. Em bêjin kêmkirina ziyanan û xwe guncandin. Em dê çawa şên kêmkirina ziyana peyda kirin diyarê xalayekê. Ew e em em bêne bine zemînî em nizanim bi kurdî ez wisa tê digihiştim em bi erebî bêne bûne tehtî yan infrastructure îngilîzî dibêjinê em hêz bêxîn. Em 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 we bikin ev wextê kartêkirina baranê yan baranê dijwar tên em şên xwe bi gel gund jînîn gelek zararê yanî berbelav neketin wekî par meselen bo nimûne rîbar hişkeroyî rûyî day ew jî bi çawa te kirin em rêja sewza keskatiyê zêde keyin ev. Ev kerestên bo cada û kolana û bên parka te bikaînan em bêjînê kerestên av helmêj em em bikarbînin şîna konkrîtî yan jî qêrî. Ya dîtir meselen em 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 şên li seranserî Kurdistanê me deverê me devereka gelek geleka zengîn e topografiya xwe. Em şên sikirên biçûk vêca bigire ji ponda bigire heta vêca digihîte meselen bendava heta digihîte sikira Em şên çêken yanî hikûmeta me meten desthilata heyî ji bilî bendavê mezin ê stratejî yanî bi deverê me gelek gelek harîkar in em şên vê kontrolê bikin. Heke hat û sekir û bendav hatine çêkirin dê kartirînkê ser jîngehê jî peyda bîtin, dê jîngeha me jî paqij bîtin, dê kontrola Belê belê doktor lê ev jî hatiye kirin taybetî li van salên dawiyê gelek pont û gelek bendav hatine çêkirin hema li Dowikê bendava Xanisê heye û baş mezintirîn bendav Li Bakur Memberê binyatî bi hatiye danîn ev e li Hewlêrê çendîn bendav hatine çêkirin, bendavên sêyem bendav serasî Herêma Kurdistanê Gumaspan hebûne û ne gelek punt hatine çêkirin. Kewata van hewldanên hikûmetê tu çal bînî hem bo desteberkirina asayîşa avê û hem jî bo rêgirtinê li van diyardan. Belê. Ev pêngavê hikûmeta Herêma Kurdistanê kabînaneyê havetîn rastî cihê destxweşiyê ne. Yanî wekû hewlatiyek ez bêjim. Yanî pilengekî giştî xelk gelek gelek dilxweş e vê çendê çimkû mifayê xelkê tê de. Hem dê berhemek jî peyda bîtin yanî der encamê avakirin an jî çêkirina van sikir û bendava ya dîtir dê kontrola xwe wede kirin. Bes meselekî dîtirê heye vê gavê em dibêjin bajêrê Hevlêrê. Bajêrê Hevlêrê bajêrekî rast e. Bajêrê Duhokê topografiyê rengê ciyawaz bît. Nav bajêrê de renge renge çêkirina bendava ji bilî berê bihar û evrastirê renge çi kar tê kirina wisa lafa û neke nav bajêrî. Beynema divêt pêngava ya gelek geleka giring ku hikûmet bavêjit em dê behsê Duhokê kin wekû bajêr. Min pêş neke ku xwe da raporta Kak Yûnis Can wê hevalê me, hevkarê me, rêveberê Solîna li parêzgeha Duhokê. Yanî ev masterplan hate danan sala 2009 bo çêkirina tora Solîna li nav bajêrê Duhokê eger bête bi ceyînan qonax qonax jî ez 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 gelek gelekî piştrast im katekî navê sal bo salê dê gelek gelek yanî ya ziyana wê dê gelek gelek kêmtir bîtin ji salê çûyî. Belê bi taybetî jî li Duhokê em tu jî li Duhokê em hosa bi Duhokî dê bêjîn. Yanî ew hişkeroyê bûye bela serê Duhokê em te dît av kîrê baranek barî dî Rewş tevlî hebû. Kewata vê carê Hikûmeta Herêma Kurdistanê berhevkarî kirine. Ew malên derdorê rîbarê hişkerû hemû hatine qerebûkirin ku ji wê rê dûr kevin. Kewata çi bête kirin gelo ku ev rîbarê hişkerû ji kabûsekê bibîte cihê umêdekê êdî xelk lê netirsî dema baran tê. Belê. Carê hevalên me Rêveberiya Solîna digel Serokatiya Bajêvaniya Duhokê ew ez zanim ji sala 2007 heştê û heta vê gavê karê ser hindê kirî em bêjî nexşekê GIS'ê yanî bernameyê GIS'ê çê kirî. Ev vê gavê zanin bi hukmê wekî bên datayên mêjoyî yê pêş nûke zanin av gihişte kî ast. Ew erdê wa destnîşan kirî Pêşniyar e yanî vê bîte biryar ku ev e bêne xirabkirin yanî av ji mirova bêne valakirin. Dîmayê qonaxa duê ev ewdiye bête çêkirin ev solîneka geleka berfireh bête çêkirin dîv datayên bayîna avê û baranê. Piştê hingê ev dewr û dorê tuê bibine keskatî û park. Ev qonaxa heker qonax qonax derbas ket ez bawer dikem ev ev karesatê par sal derbas bûyn ev sala derbas na ev sala dubare nabin. Sala sala bêt îhtîmale ekîd ekîd dê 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 gelek katekirî tuê kêmtir bin. Bes ev plane gelek yanî em hêvîdarî ji saziyet Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi çavekê pitir wekî bêjin li va arîşa binêrin bo hindê da ziyanên giyanî jî yê malê giştî û taybetî kêmtir bên taybet li senterê bajêrî weko dewrberî di rêbarê hişkero. Belê doktor, yekem car pirsa me ke careke dubare bikim ev e yanî ev e teqrîben hefteyeke pitir e pisporên seqanasiyê bi taybetî heta aliyên fermî yên seqanasiyê dibêjin êdî roja yekşembiyê tofan dê rabin. Lê niha hetav e. Kewate gelo bo ev pêşbîniya nahê nebce û ya dîtir jî li gor pêşbîniyê te weke seqanasiyek tê payîn gelo mumkîn e pêleke din ya barana pês êdî welatê me vegire? Belê. Ev pêşbîniye ez hez kem bo birayê xwe û hemî bînerêt Kurdistan 24 ron kem ev e çawa têne kirin. Ev e modêl têne çêkirin. Modêl ser datayên mêjoyiyê pêş nûke. Tên û şinîka bine çi bine bine pêşbînî. Ev modêl e min min bi xwe dîtin. Min dît modêlê Amerîkî, modêlê Ewropî, modêlê Sînî, Hindiya çêkiribû. Yê Amerîkî pitir îşara pindê da ku lafa li devera me çêbin, taybet devera Badîna em bijîn Duhokê. Beynema bi wî rengî derneket çunku ev modelê dît got dê an ya sivî bît an a vincî bît. Em pêşbînî dikin baran bêtin li demê dahatî de heta sobehê jî berdewam bît. Bes pêşbînî ne reng e wekî îtîcahê bay bête guhorîn. Bes pêşbînî têne kirin ku li devera me me barin yanî devera Duhokê bes bi rengekê navincî beynema li naverasta Iraqê û bakurê rojhelat ekîd ya dest pê kirî ji dî were û bi dijwariyê ta barî baran. Belê Doktor Mehmûd Ebid Yûsif pisporê biyavê birêvebirina çavkaniyê navê şarezayê saqanasiyê li Duhokê. Gelek spas Doktor. Rojeke xweş.